Derbarê alozî û tevlîheviya çend rojî li Efrînê, li Rojavayê Kurdistanê di navbera Tehrîr El Şam, çekdarên Tehrîr El Şam û Feyleq El Şam de tevlîhevî dirust bûye. Bizanbîn dawî rewş li Efrînê çi ye, çend kes hatîne kuştin, niha di nava Efrînê de çi rû didetin? Birêz Îbrahîm Berekat, çalakvan li Swîdê li Kalamal, bajarê Kalamal bi rêya Skypeê digel me ye. Birêz Berekat êvar baş. Tu dikarî dîmenekê pêşanî me bidey niha di Efrînê de çi rû didet, dawî zanyarî çi ne, Efrîn di destê kî de ye, kî hukmê li Efrînê diket, kîjan hêz e, kîjan çekdar in? Spas mamoste, silav bo te û bo temaşevana. Bi rastî yanê nûçe dawiyê te dî we jî niha we got vê sibê saet 7:45 balafirê Rûsya ew derdorê Qitmê û çayê Metîna û were bombebaran kirin û hinek ji grûpet çekdar yanê çendek ji endamê wan hatine kuştin. Lê Efrîn wekî ge hûn dizanin yanê ji 2010 û 80 de Efrîn di bin kontrola va grûpet çekdar de ye piştî wiqas yanê binpêkirin û yanê jiyaneke wisa bi heqaret yanê Kurdê me çayê Kurman de Kurmanc de jiyan dikirin me hêvî nedikir ge piştî wiqas sal û wiqas binpêkirin û guhartina demografî û talan û kuştin niha Cebhet Nusra ya ji wekî ge hûn dizanin Cebhet Nusra jî beşeke şaxeke ji DAIŞ û di lîsta terorê de li ser astê cîhanê û li ser asta herêmê niha hew ji çar roja de hew kontrola deverê dikin. Miletê me tabî miletê me bi rastî bi tirs e, bêhêvî ye, pêşerojeka reş yanî wek tê xuyakirin li pêşiyê wan e. Ji ber ku hev tenzîme ya ji hev rêxistine, rêxistineka wisa tundirew e, ji roja yekêm de biryar derxistin gotin gerek keç û jin destmala bi serê xwe din heta yanê dikanê çeka tune ew cîge çeka lê difiroşin tedî wekî mucesemat hene bi erebî wisa tedî xwediyê dikana reklamê xwe çê dikin wisa em bên çeka li wa ewa lastîka dikin ji bo ku reklamê heta hew lastîke jî rakirin yanê gotiye heram e. Yanî bi rastî wekî divê bê xem yanî xemgîniyek heye, tirsek heye, wisa hev heste di nav miletê me yî çiyayê Kurmanc de heye. Çend sivîl li wi derê di navbera wan şer û pevçûnên di navbera her du feyleqan de hatine kuştin, birîndar bûyne, derbider bûyne? Mamoste bi rastî yanî ji dîsa zê bi dubare bike ji 2018 de hev grûpet çekdar Ji bilî ge em bên bi awakî dîrekt neheqiyê û kuştin û talanê bi serê miletê me dikin, bi xwe bi xwe jî wexta ge şerê hevde dikin dîsa jî kurdê me dibine qurbana nakokî û hevpevbû yanê nakokî di nav wan û şerê di nav wan de. Di vê dema dawiyê de ez nikarim ji te re bêjim wan çiqas însan yan cem hev zanyarê wisa 100% nînin lê çendek hatine kuştin, çendek birîndar bûne, tirs çêbiye. Lê wekî Muşter got yanî tewlaka reş li pêşê me wek Kurdê Efrînê heye. Baş e, Kurd li wê derê li Efrînê, Birêz Îbrahîm, hewla awarebûnê didin, hewla vê yekê didin ku cih û halên xwe bi cih bihêlin? Mamoste dizanî berê te dî berê yanê cayî kurmên sedî belkî 98 yanê Kurdê me yanê Kurd bûn niha dike bêjî 25 se teqrîben mane yanê hew kesê ge maye jî bi rastî ge ji dest derkeve hew jî wê derkeve wê derkeve bi rastî wê derkeve. Derfet heye rê didin ku derbikevin ji Efrînê ji derdora wê ji nahî û gund û qezayên wê. Ji aliyê Cebhet Nusra weke te got, ji aliyê çekdaran ve rê didin ku li wê derê derkevin biçin cihên din, bajêrên din. Mamoste di halî hazir de bi rastî ve çend roj milet ditirse, newêre ji malê xwe derkevin, ji gundê xwe derkevin, ji bajarê xwe derkevin. Di wisa cewekî wisa tirsê de jiyanê dikin. Niha tiştê wisa niha nîne yanî em bên goşberî çêbibe û wisa bi hezara derkevin. Tiştê wisa niha nîne lê tirsekî giştî heye. Û nemaze jî wexta ge em bibêjin hev civaka navnetewî ti axaftinê nake ya jî em bêjin tevgera me yê kurdî bi awakî ceddî lê vegerekê li siyaseta xwe çê nake. Heva giştik yanê bêhêviyê çê dike li cem hewlatê me yê Efrînê. Bêjin dema Tehrîrul Şam Cebhetun Nusra derbazî nava senterê bajêr bû li Efrînê. Avêtin ser malên kurdan te'da li wan kirin. Zanyarê tin hene derbarê vê yekê? Çi teedayek ji wan a kiriye, daxwaza çi ji Kurdan hatiye kirin, zarokên wan, jinên wan, zelamên wan? Di vê derbarê de bi rastî ez ji te re bibêjim na, hew tiştê wisa belkî wexta ge êriş hate ser deverê em bên merkez yanî sentralê Efrînê wê çaxê tiştî wisa çêbûn lê hew jimarê wisa 100% em bên çend birîn bûne çend girtine heta niha tiştê wisa bi dest me neketiye lê li kefhewê li navê xwe çi ye li şera heft însan girtin ji ber ku endamê parti di enekese bûn ez bawer dikim ji wir li wir heft însan girtin dest avêtin ser wan Tamam niha şêweyekî giştî li Efrînê li nahiyên wê li gundên wê rewş aram e yanî her çekdarek grûpek li ser cihê xwe maye agirbest hêj berdewam e yan li hember hevdu rawestayîne. Na halî hazir de tişt şer û hevpejîn tune ye niha, na rawestiye, tiştê wisa nîne. Lê me ra nizane sibe wê çi çêbibe jî. Ev e wek min ji te re got ji 2018 de wisa guhartin çêdibe, tiştê ji niftka de bi serî hewla tê me tê. Na haliyên şer tune, di halî hazir de şer nîne. Lê hew ê Ceyş el Wetenî ew Artêşa Azad ewa derketiye, ew ê Ceba Şamiyê derketin. Lê Emşat û Hemzat hevna wek tê xuyankirin rêkeftinek di ortê Baş e, li gorî zanyariyên we Kek Îbrahîm, li gorî zanyariyên we Ceyşa Azad yan bijin Feyleqa Sêyem ser bi opozisyona Sûriyeyê bi heza xwe bi heza xwe derketin yan li jêr fermaneka ji derveyî îradeya xwe derketin yan ji ber ku hêz destê wan de nebûye, çek destê wan nedabûye derketîne. Xwedê mamoste di vir de yanî pir wekî dibê axaftin tên kirin û şirovekirin têne kirin. Dibên yanî Tirkiye dixwaze kertê xwe bi hêz bike, bi quwet bike û wek Cebhet el Nusra hewna yanî hêzeka bi quwet e, leşkerê wê, çekê wê tedî berê kontrola Idlibê jî dikin. Lê ev grûp din wekî Cebhet Şamî û hev din wekî yanî grûp niha Kak Îbrahîm, kewate Tirkiye xwastiye ku Cebhetul Nusra, Tehrîr Şam derbazî nava Efrînê be, Gundewarên Efrînê bikevin destê Tehrîr El Şamê nek Ceyşê Azad, Artêşa Azad. Mamosta yanê niha ez nimûnakê ji te re bêjim. Yanê hewlatê me yê Efrînê gotin roja ge Cebhet Nisra kete Efrînê deh panzdeh yanê bi wa sîlehê xwe yê giran tang û top di pêşiya walî Tirkiyê re di pêşiya ofisê wî re derbas bûn û walî jî li hundir jî di ofisa xwe rûniştibû. Ev tê wê watê ge yanê lampa kesk Tirkiyê daye Cebhet Nusra ge kontrola vê deverê bike ji bo pêşerojê de belkî kertê xwe em bên bi kar bîne teve rejîma Sûriyê teve Rûsya Tirkiyê ji xwe yanê sedem sebebê sereke ge em bên na Cebhet Tehrîr kontrola çayê kurmêj dike 100% li gorî wiqas çavdêr û wiqas siyasetmedarê ge em gişt rewşê dişopînin ge Tirkiyê lampa kes vê nexista Cebhet El Nusra nikanî kontrola çayê kurmêj bikira bi rastî. Piştî nemana Lîstikek heye Artêşa Azad. Wê diyar bibe. Kek Îbrahîm, piştî nemana Artêşa Azad li wan cihên xwe çolkirin, valakirin ji bo Tehrîr El Şamê. Opozisyon çi dibêjitin? Îtîlafa Niştîmanî çi dibêjitin? Îtîlafa Niştimanî bi rastî heta niha jî bê deng e, wek tê xuyankirin li benda helwesta Tirkiyê ne. Tedî heta Tirkiyê jî û medya Tirkiyê jî û bêdeng mane. Yanî ti telîq tune, ti koment tune, ti daxuyanî derneketine. Wek tê xuyankirin îtîlaf jî yanî li wê hêviyê ye ge em bên heta Tirkiyê axaftinekê bike piştî wê hew jî helwesta xwe bide diyarkirin. Lê li dawiyê li dawiyê mamoste yanî Kurdê me dibine qurbanî ji bo vî lîstika genaha bi rê ve diçe cayî kurban Baş e. Pirsa dawiyê ev e, piştî hatina Tehrîrul Şam ji bo Efrînê, daxwaza çi ji Kurdan dikin? Yanî Kurd li wê derê çi bikin? Ewamir û tewcîhatê di wan çi ne ji bo xelkê Efrînê? Kurd tu zanî li cem me gotinek heye dibê mêvan ji mêvên hez nake û xwediyê malê ji herd ji aliyê jî hez nake. Bi rastî wek Kurdê Efrînê em ji wan re dibên hûn ne bi xêr yanî em bi xêratina wan nakin em dibên ji welatê me derkevin ji devera me derkevin em vê dixwazin. Hêviya me heve ge eno miletê me yê Efrînê wê deverê bi xwe bi rê ve bibin. Em ne razî ne ge hatine û ge çi biryarê ji derxin tedî destpêkê de gotin yanî hûn em hatine we biparêzin em nizanin çi bikin destpêkê de va axaftin di wisa xweş û qelew dikin lê li dawiyê jî mentalîtetê wan mejî wan tenderew e em û wan em ne wekî hev din e di alî kultûr de di alî ziman de di alî çand de çandê di her warekî de em ne Em nikanin tev hev di jiyanê bikin, tev hev di îtîfaq bikin. Belê. Em bûne qurban û qurbaniya vê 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 lîsk navnetewî û mexabin yanê tevgera me yê Kurdî jî yanê wê rola xwe na nalîze. Em daxwaz dikin ji tevgera Kurdî û nemaze enekes e yanê em bibêjin. Lê vegerek li siyaseta xwe çêke, yekrêziya mala Kurdî çêke, em vê daxwazê dikin bi rastî. Bi dirêjaya dîrokê Kurdan qurbanî dayne. Bizanin wê dawiyê wê çi bîtin. Îbrahîm Berekat, çalakvan li Swîdê bi rêya Skypeê digel me bû. Gelekî spas qurban.